Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn Kurdin. Ew Kurdin. تو که خبر ده برنامه دست پید که برنامه چی؟ سر مردینه یا تجی لتماشا بکا Maça ya maç. Ez maç. نه Ma euro maça ya. Kuro behela بیره دوی مردین تماشا بکن Maça Ahmet e. باشی Belge filmek ser bajarê Merdinê heye. Hûn Merdinêtin. نه اصلا نیش برنامه- مردینه اوش مردینه نه Tu Mardinê nazdekî? Nas nak. Dibin êre? دفن Sana kabul ki. دست پید بله نها ام لمردینه نه مردین باجارکی کردستانه یه اف باجار لباکره کردستانه یه و دنابرا خوسر دیرک نسبین و مدیات ده یه مردین باجارکی مزنه تدبینه؟ Binêre binêre. Naz nakî te te got ez naz nakim de binêre. تدبینه چی خوش که؟ Demê peşkeşvan ji qeş baş nebirî. Böyle maçı binerim. Maçê te xweşin belê belê. مردین نزیکی دیاربکر و باتمان و شرنخه جی مرو به دولمیشه آنجی با اتوبوس دچه باجارین جیران لی بالا فرگه جی دنابرا مردین و خونسر دهه مرو دچه استانبول و آنقره Ankara'ya vize naxwazin. Hûn çawa belavê diçin Ankara'yê birî. تقد کتیه بالا فرگیده Biçi min lazim e. Keçê di bela xwe jê vekî binêre. فهم ناکی یا باجار کی او خاص خوش حیات لی نیری Xewa mirov tê welleh. مردین باجارا کی دیروکیه نفوسا خلکه مردینه 800,000 یعنی لمردین و باجاره در دوراوه 800,000 کس دجین تدید؟ 800,000. نه تگو باجار کی بچوکا؟ Şu xas mezun bu ya. Kuro tu nikarî du deqa aqil rûnî. باجاره مردینه لسر چیایکیه او چیایکی بلنده و دگیجه چیاین توروسه جبر که باجار لسر چیه ریین مردینه جی تنگن دناوا باجاره مردینه ده بتن ریک هیا ریک دن جی لدورا باجر دگره Ez bawarım xelkê Mêrdinê qed çiyan nedîtin ez anî. Eger çi Araratê bidiyana, çi Dêrsimê bidiyana, ma ayê jî çi hene? Ji çê? Hayê meş çi heye? Hemû çol hene? Hayê meş futbolê heye ne? Na hayê meş futbolê nîne bibûre. Erê. Xuya dibe berê. بس بسکن لمردینه و باجارین دوراوه کرد سوریانی و عرب به هفره دجین موزاییکا کلتورا مردینه دو اولین و دجی دیار دبن جبر که دوی باجاری ده مسلمان و خریستیان هنه مزگفت و دیر لجم هفن سرانین مردینه جی پر خوشن و نافدارن خلک باجر ده دعوتان ده بگلک زمانان سترانان دبیجن Vedît? Ne bajara Kurdane? Mozaika Hristiyan hene, Suryani hene, Arabane. Bajara Arabane. Mijwara gotu kuda bajara Kurdane. Ab xaz beje televizyonu gotu az nabin? Erê televizyonê got jî dikarî lê temaşe bikî. Bê xele balığa te. تشتا باش او ادی مردینه دا که موزاییکا کلتوریه Tane jwe mozaiki jimeş karlaje. اره لمردین گلک زمان و کلتور هنه جبر که مردین باجاره کی پر کونه او باجاره کی دیروکیه گلک ملت و گلک کلتور هاتنه و چونه شوپا و دیروکی لهر دره باجر دیاره دیر الزعفران مدرسه قاسمیه و خانیین مردین شاهدین و دیروکا باجرن Xewamut her خانه مردینه دیتنا her jmara çay çeke xewamut. Ew çi ji şonewar, dîrok, ew çi ji vadişta dizane? Ew futbolê dizane. فوتبالی پیوه Televizyon bile got xalek gelek gel hatine hemû çune. Kes nemaye na xap beje. Çawa kes nemaye. Binêre te bizanî kes maye yan nemaye. Televizyon deraz kes. تو کردی و Derawat tu rast dibêjî, de bese bese. Binêre. Binerim. هون کلانان دبینن
ev kolanên Mêrdînê nîşan didin ku Mêrdîn bajarekî kevirî ye. Ji kolanan heta bi xaniyan ve mirov dibîne ku mîmariyeke bajêr ya taybetî heye. Ev mîmarî mîmariya keviran e. Ji ber wê jî hostetiya keviran karekî xelkê Mêrdînê ye û Mêrdîn weke bajarê keviran tênas kirin. Vaa, tana kavre. Bahse kavran dike. تزاني كبري مردينة تخاص مشهورن. Keşke Merdin'e ji pır meşhurun ha. Tu bes keçika Kevir. nazdikî û tu Belê. kevira nazdikî. Tu Kavre nexweş piçimin tekî maya bizanî. lo keçik hoş Merdin'e. أنا شفت فيلم كيش كبرا. Başa, keçik xweş yan futbol. Her dişi pır hoş. Keşke futbol dilize daha baştır. لكن داريا Lê tu يبني. dîroka welatê xwe bizanî nexweş e. Na, Tu nexweş. nikarî pênc deqe lê temaşe bikî. Un temaşakın pırtıştın dibin. Ta ayba me bir. والله. Lê karekî din jî li Mêrdînê heye ku ew jî gelekî navdar e. Ew jî karê zêran yanî zêrkarî ye. تزيران نازديكي؟ Vaa, zirci henel Merdin'e. بله مش يعرفوا ها؟ أصلا زيراك. Bawer efendî, zêr jî hene û kevir jî hene û keçek jî hene û şonewar jî hene û her tişt hene. Le Merdin'e zir heye karı ve vraçuye. Un çima hatı? Her Merdin'e, un da ben zir hene, perve hene, nizam tişti ve hene. Çima hatın vara, her Merdin'e bir şey. Belê di nava mizgeft, dêr, xaniyên dîrokî û rê û kolanên kevirî de Mêrdîn bajarekî dîrokî ye û êvaran dibe weke qolyeyeke zêrîn. Bi roj jî heger mirov derkeve jorê, mirov wê di wan deştan heta Amûdê û Qamişloyê jî dibîne. He, jore gut, kelaka çole. Kamışla bile dibe. Merdin'e إيه Kuru والله. tıka akıl nabê. أقل Bilere باقي. min naz dikir, min Mêrdîn hinek naz dikir, bes biriya vê belge filmê min şnidî baş naz kirin. Niha. Xuya ye, xuya ye. Lê kesê wekte bes futbol ji were lazim e, bes dixwazin futbolê temaşe bikin. بس والله Tiştekî dîn na. باريزية تكر ها؟ Wallah tu mallah tu nizanim çi bes gotine. أري أري. Bes wextê dibe kar û feil tu nikarî. Du pênc deqe tu nikarî temaşe bikî. Ere. Li Mêrdînê ev çend salin jiyana turizmê jî pêşveketiye. Ew bazar û aboriya ku berê ser ticaretê hatibû avakirin, niha êdî bi turizmê ve jî jinû ve geş dibe. û jiyana kültürî turizmê jî bi hev re geş dibin û pêş ve dikevin. Turist, boğarım hemu Arap. Turist Avrupa'ya naçın Merdin'i. Nizam naçın? Merdin kuye. ما وقتنا همو Tu دكتور. çi kat bizanî kat için yanna. بله. Tu çawa dizanî naçin. Ya havale min Merdin'i hene. Te ji xeyala xwe ya, ji xeyala te xwe gelek tişat ji xeyala xwe tînî. Rast e hunak. Erê erê. Ne bela xwe ji Dizanî ver. rast e. بله خوشي بك. أم تماشى بك. Belê weldîmenên bajarekî Kurdan yê dîrokî temaşe kir. Niha em hatin dawiya bernameya xwe. Heta careke din bi xatirê we. Hatırı ve كيف تحت خلاص. Ere o maçı ve Bezer maçı disa. ديساك إن شاء الله. Ere vallahi. Ahmet el sere duyak. تشجع فهم ذكي. Tüştek fem kim tu ne? Aha. Çu. Bilire. Vay. Kuru bese. Kurre kare berdere lo. Hakem jale ona digre. Hamul pek- Haznak ana kurdun. باي توبا كي دتشن وخلاص. Peytopek şıpkın. Îroj em ê dubare bikin bi ew navên nêr û navên mê çawa bi rengdêrên xwe ve yanî bi sifatên xwe ve bi adjektîfên xwe ve tên girêdan. Mesela em behsa Diyarbekirê dikin ne wa? Em dibêjin Diyarbekir bajar e. Em dibêjin bajar. Bajar e. Lê bajar navekî nêr e. Em dibêjin bajarê Kurdan. Bajarê Kurdan. Em dibêjin bajarê mezin gava ku em behsa rengdêra wê bikin. Bajarê mezin. Bajarê xweşik. Bajarê xweşik. Bajarı Hazar Çandan. Erê bajarê dîrokî. Bajarê dîrokî. Bajarı Diroki. Lê gava ku em behsa yek bajarî bikin û em nizanin
به او باجار کجانه مثلا گاوا کو ام ببیجن باجاره دیروکی ام دزانن به ام بحثا کجان باجاره دکن لگاوا کو ام ببیجن باجاره کی دیروکی هنگی یک باجاره بلکی ام نزانه بن به کجان باجاره ام ببیجن باجاره کی مزن باجاره کی مزن yani gava ku ew peyv bi dengdarekî xelas bibe ve şaxil gora wê ek yan jî yek tê pişta wê. Ek yan jî yek. Yani bajarekî yan bajarek Yani mezin. peyva bajar û peyva yek tên berhev dibe bajar yek. Îja ji ber ku du tîpên bêdeng tên berhev ye pêdivî pê namîne. Em dibêjin bajarekî mezin Ki mezin. Bajare ki mezin. bajarekî dîrokî. Bajarekî diroki. Ji bo peyvên nêr yani maskülen em yekî bikartînin. Yekî. Bajarekî. Bajare ki. Gava ku mê be mesela mase em yeke bikartînin. Em dibêjin maseyeke mezin. Maseyeke mezin. Em gelekî li ser qelemê peyvîn em karin wê jî bibêjin. Belê. Qalema sor, qalemeke sor. Kalemeke sor. Kalemeke sor. Li gava ku pir bin mirov çawa dibêje Ha. Kalemin sor. qalemên sor. Li gava ku bajar pir bin mirov çawa dibêje Bajarên sor. bajarên sor nabe. Nabe. Bajarên mezin. Bajarên mezin. Bajarın mezin. We fam kir? Yani. Tiştektin? Mane kurdî hebûna me ye. ماني مية